ده راپورتێکی دا که ایرو روژا دوشەمێ هاتیە بەلافکردن ڕێکخستنە عەفویا ناودەوڵەتی ئەمنێستی ئینتەرناشنال دەبێژە حکوومەتە سووریێ و ئۆپۆزیسیۆنا که ترکیە پشتگیریە وێ دکە ڕێ نەدانە که ئالیکاریên مرۆڤی بچن تاخên کوردان لە حەلەبێ شێخ مەقسوود و هەروەها ڕێ نەدانە که ئەو ئالیکاری بچن عەفرینێ ژی ئەمنێستی دەبێژە ئیدی نابە حکوومەتە سووریێ و ئۆپۆزیسیۆن ڕێ لەبەر گەهاندنە ئالیکاریên مرۆڤی بگرن. مها سباطێ کۆمەها عەردهەژا وێرانکار بوو لە سووریێ ji bin pêkirinên li dijî sivîlan bêpar nema li gor raporên rêxistinên mafên mirov binpêkirin bi şêweyên cuda li dijî sivîlan di vê mehê de hatine kirin li gor tora Sûrî ya mafên mirov di meha Sibatê de li Sûriyê 81 kesên sivîl hatine kuştin 8 ji wan zarokin 4 ji wan jinin. عزالدین صالح برێڤەبەرێ جیبجیکار یێسازیە هەفدەستی گۆ بنپێکردنان bi belge dike ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa zêdebûna binpêkirinan li dijî sivîlan kir. Hebûna hesekî giştî cin binpêkeran bi nebûna lêpirsîn û sizakirinê dihêle ku binpêkirin berdewam bibin û zêdetir bibin. Ji ber wilo ji tevahiya aliyên şer tê xwestin nemaze hikûmeta Sûriyê û Tirkiyê li deverên ku wê dagîr kirine ji bakurê Sûriyê ku erkê xwe ra bin derbarê rêzgirtina mafê mirovan her wiha peydakirina mekanizmên dadwir ji bo girîkirinê, lêpirsînê û sizakirinê. Ji aliyekî din jî ji aliyên navdewletî bi taybet desteyên neteweyên yekbûyî tê xwestin ku berdewam lêkolînê derbarê Sûriyê bikin ber bi sizakirinê û lêpirsînê û pêkanîna dadmendiyê ve. Ji aliyekî din ve di rapora xwe ya herî dawî de ku roja dişemê derçûye Amnesty International eşkere kiriye ku di navbera 9 û 22 Sibatê de hikûmeta Sûriyê rê neda 100 berhilgirên alîkariyên mirovî ku derbasî taxên Kurdnişîn li bajarê Helebê bibin. Di heman demê de opozîsyona ku Tirkiye piştevaniya wê dike rê neda 3 berhilgiran ku derbasî Efrînê bibin. Amnesty diyar kir ku ev alîkarî ji aliyê desthilatdarên Kurdî ve hatibûn şandin. Rêxistina navdewletî got jî êdî nabe hikûmeta Sûriyê û opozîsyona ku Tirkiye piştevaniya wê dike rêgiriyê li gihandina alîkariyên mirovî bikin. Hüseyn Umer, Rûdaw.